پارتی نوێ بە سەرۆکایەتی ئۆزگۆر ئۆزەل کە تازە پێکهاتووە ڕایگەیاندووە شاندێکی تایبەت ڕەوانەی پارێزگا و شارە کوردیەکانی باکوور دەکا. شاندەکان هەفتەی داهاتوو دەست دەکەن بە کۆبوونەوە لەگەڵ دانیشتوانی ناوچەکە بۆ وردبوونەوە لە داواکاریە سیاسی و کۆمەڵاتیەکانیان هەنگاوێکە دەتوانێت ئاماژە بێ بۆ هەوڵەکانی حزبەکە بۆ فراوانکردنی کاریگەریەکانی لە ناوچە کوردستانیەکان. هاوکارم ئۆزلەم یاساگ لە ستودیۆ لەگەڵمانە بۆ ئەوەی زانیاری زیاترمان لەم بارەوە بداتێ. ئۆزلەم دەزانم تۆ بە پێی ئەوەی کە خەڵکی باکووری بە وردی بە دوواداچوون بۆ ئەم هەواڵانە دەکەیت. ئەم شاندا کە تەرخان کراوە ڕەوانەی شارە کوردستانیەکان بکرێت، کەی قەرارە کەی بڕیارە بچن و پلانەکانیان چییە؟ بله لەگۆڕ داخوایانیە ببورینە لەگۆڕ داخوایانیە جگرێ سەرۆکێ پارتیە نو یانجی یێنی پارتی ev şandeyane wê ji hefteya pêş dest bi kar bikin ew ji sê ya jî çar endamên civata rêveberiya partiya nû û parlamenteran pêk werin. Ew ê biçin 21 bajarên Kurdan li wan bajaran ew ê bi civakên cuda, saziyên sivîl, welatî, dengdar û siyasetvanên heremî re civînên rû bi rû pêk bînin befra û pişre ew ê raportên cuda cuda amade bikin. û navenda giştiya yênî partî ya jî partiya nû ew ê rêxistinên xuyên li wan herema li gor encamên û nirxandinên van raporta amade bike. Lê partiya nû hîn diyar nekiriye ku ev 21 bajarana kîjan bajare û ew ê bi fermî kîngî ev şandeyana biçin wan herema em ê bi hev re wiya bişopînin. Başa Özlem çima partiya nû wisa girîn yeke wisa taybet dide van bajarên Kurda yanî me bistam joyeke ew heta kîjan radey û ev yek bandorê yanî ev pêngavên han bandorê li siyaseta herêmî li bakur bikin û her wiha pêşbirka li gel partiya yanî Dem Partî wê yanî tiştekî nû çê dibe xuyayê. Belê herî dawî sîrwan me hemû dîdît ku dengderên Kurd tenê ne li heremên Kurdan lê li sereserê bajarên girîng yên li Tirkiye jî yên wek İstanbul, Ankara, İzmir û Mersin jî dikarin encamên hilbijartina biguherînin ya jî bandorek mezin bikin. Me ev yek li ku derê dît li hilbijartinên heremî yên Tirkiyeyên dawî dekir. Wê demê Dem Partî jî û hilbijarên gelek hilbijarên Kurdan jî piştgirî dabûn wê çaxê CHP bû annaha Özgür Özel wê çaxê jî serok bû annaha bûye partiya nû lê xalettin ya girîng sîrvan tevî ku li Tirkiye jimara dengdaran li gor nasnameya etnikî nayê diyar kirin jî li gor raportên navneteveyî tê texmîn kirin ku ji sedî 20 nüfusa Tirkiye Kurd e. Ev jî jimara dengdarên Kurd derdixîne holê wekî awayekê berbiçav. Lê ji bo vê yekê em dikarin bêjin ku gello ev taybet serdanana ew li ser hevsengiya siyaseta Türkiye çawa biguherîne ya jî nû partî bikeve pêşbirkek bi Dem Partiyê ne diyare divê qonaxê de em nikarin tiştek bêjin lê helbet em dikarin tenê bêjin ku partiya nû ez bawer dikim ku vana dibîne û dixwaze xwe bigihîne dengderên Kurd. Spas Özlem bo zanyaryekanet. Spas.